Riyên ku hûn zift dikin kû derê ye û ev proje heta kengî dom bike? Ana di vê demê de em li du taxa dişixulin. Taxa Cûdî li pişt Tawa Meayê ba Mersa Ebûbekir Sidîq ew werşak a şerîkê ye û li taxa Zeytûniyê û em bi dûra derbasî taxa Qidûr ve bibin ew jî çend şaîr sereke hene em ana tê berdewam dikin dişixulin. Piştî wê ca wek bi raporek me heye teqîqek me heye û Wek bêjin bernamecê me yê zemenî heye em li gor wî bernamecê em derbasî taxa dibin. Baş e yanî ev bername wê heta kengî dom bike? Yanî gelek li pêşiya we mayî kar û xebat? Ew kemiya me dora 33,000 metr mukab bû em dora 22,000 me xelas kiriye nêzîka 11,000 metr mayî dem xelas kin. Yanî taxî êk me gelek yanî gelek tax me zeft kirine. Pêr pêr em dê dakevin taxê êk pacet bin ana wek bernamecê me heye em bi ser dişixulin. Em bêjin projeya ziftkirina riyan em bêjin weke teklife teqrîben çiqas teklife li ser şaredariya Qamişlo kir? Ew teklifeya da milyonek 622 hezar dolar bû. Kemiya wî nav 33 hezar metr mukab bû. Heyana dora 22 me xilas kiriye. Pêşa me nêzîka 11,000 metr maye. Ew jî me da taxa taxê êk me nîşan kirin inşallah me xilas kirin dawî bikin. Solê me hûnî kidima inşallah xilas.